Em ê careke din vegerin Bakurê Kurdistan bajarê Êlihê ku jê re dibêjin Batman jî. Li wir leystikeke dîjîtal hatiye berhemanîn. Hem navê wê leystikê hem jî naveroka wê Kurdî ye. Em ê binêrin hevkarê min Ebdulselam Akincî îro çûye Êlihê ji bo ji me re eşkere bike bişopîne ka ev lîstik çi ye, naveroka wê çi ye, lîstikeke çawa ye. Yekser em diçine cem hevkarê min Ebdulselam Akincî ku niha li bajarê Êlihê ye. Ebdulselam em dixwazin bizanibin ev lîstik çi lîstik e, ev lîstika dîjîtal ji ber gelek lîstikên dîjîtal niha li ser platformên torên medyayî hene zarok bi wan dileyîzin. Naveroka vê çi ye meselen zarok dikarin bi riya vê lîstikê fêrî çi bibin? Tiştekî fêrkarî ye yan tenê lîstik e? Naveroka wê çi ye? Dem baş hêvîdarî. Ez awha bêjim yekemîn lîstika dîjîtal ya kurdî li giştî cîhanê û damezrînerên vî lîstikê endezyarên kompûterê Batmanî ne Êlihî ne û Şirnexî ne. Ez viya weke mizginiyekî ji zarokê kurd re radigihînim. Dubare dikim, yekemîn lîstika dîjîtal ya kurdî endezyarê wî ji Êlihê damezrînerê wî ji Êlihê bi xebatekî demekî dirêj ev lîstika hanê berhem anîne. Ez îro behsa nûjeniyekî dikim lê ew cihê ku ez lê cihekî gelekî dîrokî ye. Ez dixwazim rica dikim ji hevalê xwe yê kamerakêş Şakir bira wiha dorhêla min bide nîşan. El kê derê me wî jî bêjim ev der Êlihe navenda çand û hunerê ya şanogerên navdar yê Kurd Ahmet Çelik e. Batman bajarekî di van salên dawî de di warê hunerê de gelek pêş ketiye. Tenê li Batmanê 670 şano hene. Ev dikana xweşik, ev galeriya ku hûn dibînin 5280 amûr kel û pelên dîrokî hene. Ev kevneş ciyekî dîrokî ye lê em ê behsa nûjeniyê bikin. Li gel min du hev mêvanên min ê taybet û hêja hene. Ez ewilî te pîroz dikim kek Behmend. Hêvîdar xanim dipirse, pirsa min ê jî heman pirs ba û ev lîstika bi navê Bêjan çi ferqiya wî heye ji lîstikê din ên yê dîjîtal tu ji me re kurtekî behsa wî bikî. Lîstika Bêjan Lêstika kurmancî ya yekemîn e. Bi rastî lêstika me bi sê zimana ê were lêstandin, îngilîzî, tirkî û kurmancî. Lê kurmancî bi seda kelîman zarokê me ê hîn bibin û wextê ku bileyîzin jî ê zaf kêfxweş bin jî. Em weke şirketa Erkam Yazılımê projeyê me yê din hebûn lê me wextê ku Arge xebatê Argeyê kir me me dît ku leystikê zarokan tune in û zarokê me wextê ku leystikê Leystik gelek in lê Kurdî tune ne. Kurdî tune in. Saet xweş. Bele bele. Leystikê Kurdî tune in. Ev kêmayeke zaf mezin bû. Zarokê me jî bi rastî ev kêmaya me tevaya jî bi kurmancî nizanin û zarok piştî vê pandemiyê jî bi saeta bi telefona bi tableta wextê xwe derbas dikin. Me vênakê dît û nêzîkî salekî ye me got em ê lêstikeka delal çêkin zarokê me hem bira wextê xwe li gora xwe delal bira derbas bikin û bira zimanê xwe jî hîn bibin. Bêjan game 26 Îlonê sebtê li Diyarbekir em ê lansmana wênakê bikin, galayê wênakê bikin. Em hêvîdar in ku zarokê me piştî ku vê oyunê ji App Store û Google Play Storeê darxistin înşallah ê zaf îstîfade bikin. Ez weke mizgînê jî dikarim vê bêjim. Ez we pîroz dikim yanî tu dibêjî ji ev roj şûnda bi milyonan zarokên Kurd hal Başûrê Kurdistanê hal Rojava hal Rojhilat hal jî li Bakur yê bi lîstikekî Kurdî. Navê Bêjan çima Bêjan ez wî jî meraq dikim. Bêjan navê qîza min e. Yanî me nava negeriya. Qîza min qîzeka delal e û qaynaxa min ê îlhamê jî ew e. Yanî me got bira navê projeyê Bêjan be û zaf jî reaksiyonê Xweş me stand. Mana wêneke ji xwe hûn zanin bêjan. Yani ew ke yani kêfa wê cî ye wisa bêjim. Di leyîstikê de jî kêfa bêjan li cî ye. Bêjan. Leystika me yekemîn de hînî paqijiyê dibe. Hînî paqijiyê dibe oda xwe ew dike top dike ji te re bêjim hînî ewka dibe hînî taştê dibe. Malûm e zarokê me xwarinê naxwin. Xwarinê naxwin em bi tiştekî awayekî eğlence em dibêjin bi muzîka bi efekta zarok bira tiştê organîk jî bixwin. Bêjan kurdî xeber dide. Yanî bi milyona zarokê kurd yê bi rêhevaliya bêjanê him fêrî ziman bibin û him jî yê demên xweş ji xwe re derbas bikin. Di van salên dawî de yanî bi pêşketina teknolojiyê bi milyonan zarokên kurd 24 saet tabletê wan, mobaylê wan di destê wan de bi zimanê îngilîzî, tirkî yan jî erebî çi lîstik hebin ji ser înternetê da dadixin û temaşeyê wan dikin ev tiştekî ne baş e. Ez ê dîsa bizvirim ser te û Newroz Xanim Şirnexî ye, endezyarê vî projeyê ye, di vî şîrketê de kar dike. Ez we pîroz dikim, tê çi bêjî û hevnasiya te û Bêjanê çawa bû? Ji bo Bêjanê tê ji me re çi bêjî? Çima girîng e ev lîstik? Tabii ki em ji gelê kêfxweşî çunku hingo me mekteba mihendisligiyê dixwend. Me fetkir Play Store û App Store de derheqê kêmocî de çi lehîstuk neheye. Oysa ki divê em ji gurey vî zemanî tamam zemanê ji berê lehîstukê me yê gelê toze heyîn divê em bikişînî demê teknolojiyê de yani em ji vê de kar bikîne. Tabii ki yani lêstika me pîşiye ji bexsê gelek keyfa me ji te gihane em ji li vê projê de yî. İnşallah 26 vê mehê yê 26 mehê de yê dî karibin ser Apple Store, Play Store ev lîstik bête daxistin û zarokên Kurdî yê bilîzin. Ev lîstik bi pere ye yan yê bê pere bête daxistin? Yê xwe pere bi lêstika me. Çi qasî yê daxin? Dehe lê ama Sade sihê wê ji ji marketa Play Store an App Store ji ew dîtike. Aslında hingo tu fetkigê hindi ew dîtmînê yani kar olarak dimînê ji me re. Yani aslında mu ne welî fekigê hani kültüra me de ev lêstik ya pîşiye îşala hî lêstikê me yê taztir ji gê çêbine. Em ê lêstikê me yên kevn ji em ê kişînîne Play Store App Store de. Yani inşallah taze bibûre yani. İnşallah. Ne tenê lîstika dîjîtal di heman demê de karton fîlmên Bêjanê jî çend beşê hatine kişandin. Ew ê jî di demekî nêzîk de li ser televîzyonên Kurdîn bêtin belavkirin hêvîdar. Kek Behmen, Behmen Doğu. Hêviya te heye ku rojekî Mark Zuckerbergekî yan Bill Gatesekî yan Elon Muskekî Kurda jî çêbibe û tu di wê baweriyê de yî, di wê hêviyê de yî ku ev bibe destpêk, ev damezrîneriya we ya vî lîstika dîjîtal? Yanî armancê mezin baş e yanî ji bo Motîvasyon ji bo motîvasyonê girîng e lê meriv karê xwe bike. Meriv karê xwe baş bike, bi sebir bişxule muheqeq ê fêkiyê wê neke bi xwe. Yanî em weke şirketekî dora sî hebîne hinek projeyê me dijî hene. Em serê dixebitin zaf jî bi fedakarî xebatkarê me dişxulin. Em baş bişixulin çend sala çima çênebe? Çima çênebe? Em jî di wê hêviyê de ne. Yekemîn lîstika dîjîtal ya kurdî damezrînerê wî kesekî Êlihî ye yê di 26 Îlonê de danasîna wî li Amedê bête kirin ji ev roj şûn de bi milyonan zarokên kurd yê bi rêhevaliya bêjanê fêrî zimanê xwe bibin û lêstik û demên xweş ji xwe re derbas bikin. Belê hêvîdar. Gelekî spas Abdulselam Akincî ji Êlihê ji Batmanê zanyariyên dawî di derbarê lîstika dîjîtal Bêjanê de dane me. Zor spas.